Zanîngeha Mêrdînê bi hevkariya Müdîriya Perwerdeya Başêr û Pirtûkxaneya Midyatê çalakiyek organize kir. Navê bernameyê vî ji ev bû bi rêya aqlê çêkirî gihandina zarokên pirtûkhez. Nivîskar Tülîn Kozîkoğlu'yê bi zarokan re sohbet kir. Bi hevkariya zanîngeha Mêrdîn Artukliyê, Müdîriya Perwerdeya Neteweyê ya Bajêr û Pirtûkxaneya Gel a Midyatê çalakiyek hat kirin. Navê bernameyê ev bû, bi rêya aqlê çêkirî gihandina xwendekarên pirtûkhez. Program li Kitêbxaneya Gel a Midyatê hat çêkirin. Nivîskara pirtûkên zarokan Tülîn Kozîkoğlu bi zarokan re halt ba hev li ser rastî, xeyal û mübalağeya agahîda zarokan. Yazar buluşmaları çok önemli. Zarok bi nivîskaran re tên ba hev û tiştên gelek baş çê dibin. Zarok bi vî awayî ji pirtûkan bêtir hez dikin û dixwînin. Ji bo vê bernameyê ez gelek spas dikim. Organizasyoneke gelek baş çêkirine. Zarok û mamosteyên Midyatê jî gelek baş bûn. Nivîskar Kozîkoğlu'yê bi zarokan re sohbet kir, her wa li ser xeyalên zarokan bi wan re dahûstand. Kitap xweşin em kitabê yazar xwînin. Kitap xwendin başa kitapayı xwenin. Şişe başlamış tatlılar atarak uçmaya. İçindeki mavi Malbat dixwazin her tim bernameyên û sabên çêkirin. Îro jî nivîskara me Tülîn Kozîkoğlu hatiye xwendevanê me yani zaroka re vê hevpeyvînê pêk têne û em gelekî kêfxweşin û me neyte got her meh em serê yani herî kêm mehê carekî em hevpeyvîneke wiha jî pêk bênin înşallah. Zanîngeha Artukliyê kitêbên nivîskarê li zarokan belav kirin. Ez yazar dîtim zaf xweş bû hatî bû me kitap dîtî bû. Mîro hatin cem yazar gelkî tiştê xweş me got gelkî xweş bû. Kozîkoğlu'yê pirtûkên xweşbû zarokan îmze kir û kêfa wan anî. Bi hevkariya